Aborî pergala hilbirandin û bazirganiya bi nirx e. Li bajarê Kobanê aboriya jin a Kongra Star gelek derfetên kar ji jinan re peyda dike. Aboriya jin a Kongra Star ji bo ku jin xwe bi xwe xwe birêve bibin, projeyên kooperatîfan li dar dixe. Rêvebera Aboriya Jin a Kantona Firatê Hêvîn Mistefa behsa xebatên aboriya jin kir û got, Ji bo destikdayîna jinan wan gelek proje girêdayî jinan vekirine. Karê xebatê aborî 2016 de dest pê bûye. Meclisa wê derê hatî vekirin li Kobanê. Rastî karê xebatê aborî hey tîcarî jî hey zîraî jî her milan de tê kar anîn. Zaten em bê ê mê tîcarî li bajar de tê kirin û ê mê zîraî jî em bê li Şêxlerê Jorîn tê û Telikê tê kirin. Erdê me ekterî vî milî tê tê çandin. Rastî em bîna mihelê me cilan eya jin tê de kar dike xwe tê de rêva dibe û hey jin dibe xwedî mesûlî hey jin îna xwe nas dike xwe xwe mesûlê xwe rake barê xwe radike jin dibe wir de mihelê rêva dibe. Rastî mihelê me fetayran jî zat hey jin jî tê de kar dike hey milek de zilam jî tê de kar dike ji bo ku her beş hevdu re dibine alîkar. Wir de tê kirin. Zat na hazretî terzîxaneyê tê kirin. Terzîxane bê were vekirin. Rastî terzîxane bê vekirin nêzîkî 50 jin kanê tê de kar bike. Hazretî zata pê re tê kirin. Hêvîn Mistefa di beşeke din a nirxandinên xwe de got, armanca wan ji projeyan peydakirina derfetên kar û xurtkirina aboriya jinan e. Zaten bê hedefa me niha armanc em ser kar dikine ew jî em bê milî kooperatîfan de hev jiyaneke komînal were çêkirin nav jinan de. Zaten bê destpêkê jin xwedî erd bû, xwedî nasname bû, jin xwedî ax bû. Demeke em bê zihneta zikurî kete nav ew tişta hat jin dûrê ket. Niha jî zaten hedef û armancê me em civaka komînal nav jinan de bê çêkirin. Hez bike zaten bê hezkirin û hezkirina jin ax re hedefa jin ax re axê re zaten bê jin û ax hevdu de girêdayî ne. Niha du komîne du kooperatîf hatine avakirine zaten bê her jineke hey alîkarî tê pê re tê kirine û jin bi nisbê xwe jî dikevine kê rastî. Yanî wir de gavek tê ranayîn. Aboriya jin a girêdayî Kongra Star a Kantona Firatê di sala 2016 de dest bi karê xwe kir. Aboriya jin di nava xebatên xwe de projeyên wekî çandinî, xwedîkirina ajalan, dikanên cilan, park û xwaringehan vedike.